Birêz Lîwa Abdulkerîm Mîranî, lîwayê xanenişîn yê Artêşa Iraqê li gel me ye. Kek Abdulkerîm dema baş Iraq dikare çawa xwe biparêze? Di demekê de him alîgirên Îranê tê de henin, him jî gelek navendên serbaziyên Amerîka tê de heye. Pêşekî spas bo kanalê Rûdaw û spas bo mevendariya we. Heke em dirêjayî û kûr basa vî şerî bikin, divê em bizivirin destpêka şerî û qonaxa berî şerî. Çimka ew gerê danûstandinê ku dihatin kirin nabêna Amerîka û Îran de çar gerê danûstandinê çi encam nebûn. Ji wa gerê danûstandinê negihiştine çi encama. Ilwa gera tenê Amerîka daxwaz dikir Îraneke bê atomî, Îraneke bê çekê navokî û beramber Îran jî digot heqê me ye û mafê me ye em ji heqê xwe nayêne xwarê ke atom bo karûbarêt aştî. Kek Abdulkerîm bibore ewana hemû piştman çûn belê ewana niha niha Amerîka gihişte qenaetekê. Baş e bibore niha Iraq muhîm e me re şer heye ew gerana hemû sekinî. Berê Iraq çawa dikare xwe biparêze evê em dixwazin bizanibin. Ra belê belê eva rast e Iraq yanî me bivê nevê Iraq dirawsê Îran e û sinûrekî zêdeyî 1000 kîlometrî li gel Îran heye û zêdeyî vê jî bi dehan grûpê çekdar ke bi ser Îranê ve ne ew jî li Iraqê hene. Lê belê biryara şerî ne biryareke sanehî ye. Çimka heke em bên berê xwe bidine barûdoxê Iraqê, barûdoxê Iraqê îro yanî qonaxeke dawaz de derbas dibe. Iraq ji rûyê aborî ve yanî em şên bêjin lawaz e. Iraq li rûyê serbazî ve ne di wî astî de ye ku bişê beramberî şerekî bibit Amerîka û Îsraîl di nav de bin. Iraq bilî van îro bi xwe nav yanî nav navxweya Iraqê ne yek kok e, ne yek Baş e, niha Serokwezîrê Iraqê Serokwezîrê Iraqê dikare ew pênc Kêşe nabêna Iraqê nabêna Iraqê û Herêma Kurdistanê de heye. Belê. Kek Ebdulkerîm, Iraq weke ertêş naxwaze beşdar be. Hûn dizanin pênc grûbên ser bi Heşda Şebiyê ser bi Îranê hene. Niha Serokwezîrê Iraqê weke fermandê giştiyên hêzên leşkeriyên Iraqê dikare van pênc grûbana kontrol bike, êrişî ser navendên Amerîka li Iraqê neke ji bo ku tevlî şer nebe? Heke em bên berê xwe bidine helwestê van grûpa yani em dibînin ku sê beşa pêk tên. Beşê ewilî ewa biryar daye bi temametî ew li gel Îranê ne. Û beşê dî wekû esaîb çi dibêjin? Dibêjin heker hat û Amerîka beşdarê di vî şerî de kir, em jî dê bersiva Amerîka din. Belê. Beşê dî dibêjin na, biryara heta grûpê çekdar û li gel Supayê Iraqê Ev destê serokwezîr de ye çimka ew fermandeyê giştî hêzê çekdar e. Ev biryare tenê destê wî de ye û destê parlamento de ye, destê berleman de ye. Heke me yanî noke berî bênekê berleman daniştina xwe deynabû û ew rûniştin jî bê ku biryareke şerî bidin. Çimka biryara şerî li Iraqê divê berleman bidit. Hesab yani dûv destûrê Iraqê lazim e berleman biryara şerî bidit. Baş e. Kek Abdulkerîm. Biryarê bidin. Bele. Nûke eve berleman jî ne li ger şerî ye û serokwezîr jî ne li ger şerî ye. Bele. Belê. Ewa ew beşa heşta ku hin dibêjin. Grûp yani li vêrê li wêrê. Ew grûbê ku hûn dibêjin ku gotiye eger Amerîka beşdar be em ê em ê jî şer bikin. Ev grûpa eva bi temametî xwe daye pişt Îran. Ew grûbana eger hat û Amerîka li şer de beşdar bû ew quwetana heye ku. Belê. Ez pirsyara xwe dubare dikim kek Ebdulkerîm. Ew beşa Heşda Şe'bî ku dibê. Belê. Belê. Belê bêj. Belê belê. Ev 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 grûpa ne di yanî di wê astî de ye ku bişêt yanî rûbirûyê hêzekî bibit weke Amerîka. Ev yek. Xala di duwê Amerîka bi xwe jî ew hêza hinde bi qewetê li Iraqê nîne. Tenê yanî çend binkehek in li Eyn el Esed in li Kurdistanê ne. Ev jî yanî dê çawa heke çêdibit yanî çend roketekî çend dronekî bavêjte va ew ê diya ne zêdetir. Û ser vê derê jî Amerîka eşkere dibêjit yanî noka berî noka got heke hat û eva grûpa yanî destwerdan tê kir û em em dê yanî bersiva wan din. Yanî dê tundî bersivê din. Vêca el vêrê biryar her biryara şerî dê min te li def yanî hikûmeta Iraqê ne li def va grûpa. Çê dibit yanî weke noke me gotî ew çend dronekî çend roketekî û beramber Amerîka jî çend bombekî û çend evê diyekî li baregayê wan bide çend serkirdeyê wan bikujit ev e yanî Baş e. Kak Abdulkerîm niha behsekê dinê jî heye. Heye yanî çê dibit ev îhtîmale diyar bit. Niha Iraq behsa parastina esmanê xwe dike. Çawa dikare esmanê xwe biparêze? Yanî Sîstema parastina esmanî ya Iraqê heye, tune, çawa ne? Yani heke hat me got yani me me pirsyare kir me got pirsyar me Iraqê kir yani berpirsê Iraqê kir erê çawa hûn dê esmanê xwe parêzin. Baş e ev e çend roj ev e pênc roj e firokê Îsraîlî wê di ser esmanê we re derbas bibin û çin bi rehetiya xwe wê li Îran didin û wê dizivirin di esmanê we re. Ev e yek. Ya di duwê, esmanê we çend roket û dronê di Îranî hene wê di ser esmanê we re çine Îsraîl û wê armancê xwe pêk tînin û hûn neşên ne Îsraîliya biwestînin û ne Îraniya biwestînin dê çawa esmanê xwe parizin. Yanî bi tesewira min ez dibînim ev roke Spayê Iraqê ne di wî astî de ye û melûmatê li def me heyîn ne di wî astî de çi sistemê berevanî û çi biryareke eskeriya bi xort û bi qewet ku bişêt yanî eva çalakiyet esmanî ragirêt. Nexêr, neşêt Iraqê ew şiyan nîne. Tenê yanî dê berê xwe dite mesela Neteweyê Yekgirtûekan dê berê xwe dite rêxrawê navdewletî ev e xaka me ye, ev e serweriya xaka me ye, ev e naçê bi. Tenê ev e ne yanî ev Baş e. Zêdeyî va tişta Iraq neşê çi tiştê dî. Çimka ne sistemê berevanî heye û ne hêzeke esmaniya xurt heye bişêt yanî va karê va çalakiya rawestîne. Baş e kek Ebdulkerîm hûn dizanin hindek caran Dronek dikeve yan beşek ji mûşekên ku tên û diçin dikevin. Eva ji aliyê teknîka serbazî ve çawa ne? Hûn dikarin hinekî şirove bikin? Ev di hesabatê eskerî de her heye. Yanî dronek li vêrê bikevit û dronek li diradî bikevit û heta firoke jî yanî firokê cengî heta çend pêşkeftî bin yanî Îran nûke dibêjt me çar firokê F 35 Îsraîlî me yê xistine xwarê. Ev di hesabatê eskerî de heye û roketeke yanî eskerî li vî gerekî bikevit û lan vî gerekî de yan vê memelê bikevit û yan li vê qutabxanê kevit û yan vê xistexanê bikevit di hesabatê eskerî de ev hemî heye. Vêca ev e yanî hatiye nivîsandin, hatiye hesabkirin di rûyê eskerî de li ser yanî dibêjin de hamişil hamişil yanî ribh wel xesare yanî qazançkirin û ji dest destçûn ev di hesabatê eskerî de heye. Ev tişta hemî têna karkirin. Çimka yanî nabêna du hêzê mezin de Ne ne çiqlêta li êk û du tavêjne êk û du. Çekê tavêjne êk û du. Dronê pêşkeftî ne, roketê pêşkeftî ne, roketê giran in. Ve ev hemî dê hebit. Baş. Yani çend nûke sistemê berevaniya İsrail çend pêşkeftiye û ew ê dibêjne de qabdal hedîdiye yani yani destê asinî bes her wiha. Hindek roket wê li Tel Ebîbê dikevin, hindek li Heyfayê dikevin. Erdê Îsraîl çendîn roket lê keftine xwarê. Îsraîl neşet neşet hemiya yanî Kontrol ke, belê. Tûşket û nehêlit bigihete erdê wan. Gelek spas dikim Kek Abdulkerîm. Spas bo birêz Lîwa Abdulkerîm Mîranî, lîwayê xanenişîn ya Artêşa Iraqê Duhokê gel me bûyî. Spas dikim.